Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îşev kurê bajarê Qamişlo parlamenterê Kurd li Nerwicê Manî Husênî wê ji Nerwicê mêvanê me be. Dema te xweş be mamosta Manî tu bi xêr hatiye bernameya me. Êvar baş. Êvar baş. Tu bi xêr hatiye. Zor spas, zor spas. Spas. Destpêkê pîroz be ji bo hilbijartina we ji bo parlamenta Norwecî. Zor spas ji bo vê tiştî. Serê me bilind e bi Kurda li hemû li hemû dera li Kurdistanê, li li Ewropa, li Amerîka em Kurd bi ser dikevin. Her serkeftî be mamosta Manî. Ev e Zîdî 20 sal tu dûrî bajarê xwe Qamişlo ye, tu deh salî bû tu ji Sûrî koçber bûye. Çi tê bîra te ji bajarê te Qamişlo? Bîranînên te, zaroktî, hevalên te? Dixwazim tu hinekî biaxive. Erê tu pê zane ana berî ku em me dest pê kir vî programê hane ew stranê Mihemed Haco li ser li ser ser bû. Ew gelek wilo yanî bîranînên xweş tê bîra min. Mûsîqa kurdî, hevalê min, dibistana min û gelkî yanî çawa ez bêjim ji te re gelek tiştên xweş tê bîra min. Bes tê bîra tiştê tê bîra min no wextê emrê min zan belkî şeş heft sal bû ez çûm dibistanê. Teban ez ez bi kurdî diaxivîm bi bi hevalê xwe re û carkê ew ustazê me min sekinand ku ev zimanê te memnû e li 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 vir tu nikare biştexile. Belkî wê çaxê cara ewil min fêm kir ino ino em kurd li me dexet heye û û ino zimanê me memnû e ino Yani em em di bin de dextekî mezin de ne. Belkî car ewil min fêm kir û heya heya ana ji wê wextan heya ana ez kar dikim ji bo Kurd û Kurdistanê ji bo em azadiya xwe bistînin. Belê heta anha di bala te de ye ev gotin. Taban heya ana be yanî tesewir ino tu zarokekî piçûk piçûk bi jêr bêje ino tiştek ku zimanê ku tu tiştexilî memnû e yanî. Ev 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 tiştê hane ez di heyatê xwe ji bîr nakim ji ber ku yanî ji ser ji ser dibêjin ku ne azad e û ez pê zanim ku malbata me ya kurdî li her çar parça vê heyatê dike her roj bê azadî. Ji bo wilo ez lê dinerim wek karê me yê herî Muhim ino ez ji bo azadiya Kurda ez kar bikim û bi gelek terîqata me ka vî tiştê bike. Ê me me bi xwe li vir Nerwic gelek min kar bikirin ji bo ez alîkariya Kurdê xwe bikim. Baş e. Tu zarok bût ûn koçber bûn li malbatî. Te jiyana xwe li welatê Nerwicê bihurandiye. Em hinekî li ser jiyana te li wî welatî jî biaxivin û bi taybet hûn tu çawa Tu hînî wê civakê bû. Ew civaka nû, belê. Erê, destpêkê wextê em em derketin, em reviyan ji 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 Qamişlo ji me re zehmet bû ji ber ku were bajarkî nuh, were dewletek nuh, zimanek nuh, kulturek nuh û min gelkî gelkî min bêriya Qamişlo, bêriya hevalê xwe, bêriya aîla xwe gelkî min dikir di dema ewil de. Yani em gelkî dûr bûn. Bes hê dêrî me fêm kir û zehmetiyê me vegerin û min li vir jî min dît û çawa çawa ji te re bêjim yanî Alîkarî heye no tu her dibistane bi belaş no mero kar bistîne û no hemû tu yani tu kî bi navê te çi bi usûlê te çi be dikarî bi ser bikeve ku tu her dibistanê û tu bişixule. Vî tiştî me zû fêm kir li Nerwij. Ji bo li ji me re bû yanî wek hedefek muhim em her pênc Bayê min û dayika min û birê min xwe min. Ino her pênc ino em ê li vê dewletê em ê bişixulin û em ê kar bikin û em ê bi ser bikevin. Belê. Û ev 20 salê me li vir û em hemû em dibistana xwe me xilas kir û ana hemû em kar dikin. Baş e. Ji ber çi mamostemanê te dixwest di warê zanistên mirovî, siyasî bibe pispor? Ji ber çi ev beş? Ez dixwazim tu behsa vê qonaxa xwendina xwe bike. Erê, pêzane yanî ême li malê siyaset hertimî yanî qismekî ji roj me bû. Teban mewdûê Kurdistanê yê Sûrî û Şerq Ewsat hemû tiştê dibe em hertimî em pê diaxivîn li malê. Wextê em pê derxistin û li vir mero kariteke bi hindirê partiyê Nerwîcî de û ino piştnavê te û usûlê te ne muhim e, tiştê muhim in çi qat kar bike. Wextê vî tiştê pê derxist ez ketim ez bûm endamê partiya ya karkeran li Nerwîc. Û li vir ez çawa ji te re bêjim yanî Belkî yek û deng dikin ana vî bernamejî û li Kurdistanê ne û li va çar parçeyê Kurdistanê ne belkî vî tiştî fêm nekin bes yanî li va dewletê Ewropa tiştê herî muhim ji wan re ino tu hiş kar dike û ino tu dixwazî bi ser bikeve. Wextê ev tiştê hanî cem te heye yanî tu kari mensiba tu bistîne û tu kari bibe serokê va partiya û tu kari têkevî derê parlemana de. Wextê vî tiştê hanê min pê derxist ino wilo ye û ino ne wek ne wek Sûrî ev tiştê ku me dît ino çawa yê yê ku dindirê siyasetê de ne bes aîla Esed in û yê ku ser dikevin bes yê ku wasta wana heye. Li vir tiştik tune ya bêne wasta. Li vir tiştik heye navê ne kar, karê gelek. Rabû ez ketim hundirê vê partiyê de û ez nefsa weqt jî ez çûm camia bachelor bakalorya ya ilûm siyasiyê min stend. Belê. Nefsa weqt camia ya Oslo û min dixwest ez herim têkevim hundirê fereyê dîplomasî di wê wextanê de. Rabû ji min şixulek derket li safîra ya Nerwîc li Îmarat. Û min li wir ez çûm wir li wir jî min kar kir teqrîben nîv sal û ez ê ketiba ma qismê yê dîplomasiyê de bes ew mensibê yê serok yê şebîbet ya karkerên Nerwîc vebû. Rabû êm me qerar dan ez ê biceribînim ka min e belkî min bi ser kevin. Û sala 2014 ez rebihîm ez bûm serokê ya Şebîbê ya ciwanên yê Partiya Karkera li Nerwîc. Baş e, baş e mamosta Manî. Em berî behsa karê te ê siyasî bikin lê li ser xwendina te naveroka mastera te li ser çi bû? Ew bachelor û mastera xwe min nivîsand ser Eno çawa çawa ev dewletê hewîrdora Kurdistanê çawa tehde li Kurda dikin û û eno ev tehde hemû ji ber ku neft nefta me heye ji ber ku ava me heye û û eno çawa dext dikin li Kurda. Û xastan min li ser dewleta Tirkî me neriya ew dewleta Tirkî û çawa di Tirkî û Sûrî tade li Kurdê xwe dikin. Belê. Tu bi temenekî biçûk te berê xwe dayî karê siyasî û tevlî partiya bûye. Partiya te çi ye û armancê wêna çi ne? Armanca wêna ya herî muhim ino Yanî karker in yê Nerwîc, karkerên Nerwîc û zarokê wan a wê bi ser bikevin. Ji aliyê dibistanê ji bo lo partiya me her roj kar dikin bo no dibistan baştir bibe û bibe belaş ji bo alemê. Ji bo lo wextê em nû hatin Nerwîc me yanî me yeqîn nedikir no dibistan belaş be û dibistana ya baş te nas kir be cem me jî heye dibistana belaş li Qamişlo jî hebû bes. Belê. Bes meriv pê zanin û divêt here yê xas yê prîvat ji bo tu yanî. Cem te şadak xweşik çi diçêbe. Ev tiştek muhim ji bo partiya me ino dibistan qewîm bi ji bo hemika vekirî bi û ino kar hebe ji bo hemika. Baş e. Wextê ez dibêjim kar yanî cem te şahadak hebe wê kar wê ji te re yanî wê bizabite te nas kir. Baş e. Te behs kir tu li demekê li Îmarata Erebî te kar kiriye wek li balyozxana Nerwicê li Abû Zabî. Tu çawa hat hilbijartin tu behsa vî karê xwe bike? Erê weko min ji te re yanî weko min ji te re got ino li vir li Nerwic heme tişt vekirî ye. Yanî şixulek hebe dikare yanî ez çawa ji te bibêjim zimanê me kurdî biborî zimanê me kurdî pişkî zeîf bûye bûyî 23 salê min ez dûrî Qamişlo ketime bes yanî hemû kar hemû vekirî kî bixwaze kare bixwaze yanî kar û hilbijartin dimînin ser û şehadete çawa ye. Zimanê te çawa ne? Tu çend zimana zane û melumatê te ser Şerqil Ewsat wilo. Û ême ez bi ser ketim vî şixulê hanê ji ber ku şahada me hebû ya cama ya ulûm siyasî ye û zimanê erebî ez yanî zê wehîd yek û cinsîya wî ya nerwîcî hebû û karîbû bi erebî fêm bike û biştexile. Ev ez bêjim belkî ji bo wilo me îxtiyar kirin. Û Baş e. Em ê bên ser vê bûyera nû ser hilbijartina te. Hûn ji bo Berlemana Nerwîcî çawa hatin hilbijartin? Tu behsa qonaxê karê xwe bike heta yên tu bû endam. Ev yanî teqrîben 15 salê me ez aktîv im, endamê vê partiyê im. Belê. Û gelek mansib mistendiyê di vê wextê hanê de xasten dindirê ew nav ciwanê yanî şevî veta wana û berî salkê teqrîben me qerar dan û Ez dixwazim têkevim derê parlemanê de ji bo partî û ez hatim hilbijartin ji vê yanî ev muqataa ya ku ez lê me navê na Akershus yanî muqataa ya hewîrdora Osloyê teqrîben 800 900 hezar însan li vir in. Ebû yanî ez bûm wek kandîdat ji bo parlemanê û Ji wî wextî heya ana teqrîben neh meh em hero kar me kar kir ji bo no ez dengaz ez bînim dengê dengê li bo întîxebat da û întîxebatê me dest pê kirin teqrîben meha şeşa û heya duşemeya çû yanî berî neh roja. Vî wextê hanê de me denga me dida hev. Û teban ez Hûn çend kes bûn manî? Erê yanî ême dikaribe ji yê ku bi mir kar kirin dikaribe ji 25 hebûn. Exlebiya wan Nerwicî bes çend Kurd jî bi mir hebûn. Kurdê Iraqê yê Îranê ew jî bi mir hebûn. Alîkarî dikirin û Yani wek ez çawa ji bêjim întîxebatê yê vir ne wek yê cem in. Li vir hemû tişt wek min hemû vekirî ye. Divê deng bi deng dibînin te nas kir. Îca yani diva sê mehê dawî me bi çend hezar însan me bi war dişexilî ji bo no dengê xwe bidin partiya me û yê ku dengê xwe bide partiya me dengê xwe yanî da min jî te nas kir. Erê. Baş e. Em berê gon behsa planê te bikin piştî naberê lê ez dixwazim bizanibin kesê ku bibe mureşeh ji bo berlemana Nerwicî divê kesek endamek hizbî bi yan nûnerek ji xelkê Nerwicê bi yan divê çi li balê peyde bibe heta bibe mureşeh? Ji bo tu bibe parlementer divê tu endamê partiyekê bi. Ana cem li Nerwic 10 partî cem hene. 10 partî. Partiya me ya me ya Gustê me Partiya Karkeran ya herî mezin li Nerwicê. Ev teqrîben 90 sal partiya herî mezin li Nerwicê. Û ji bo tu bibe mureşeh yani tu bibe kandîdat divê gelek. Deng pişte hebin û divê gelek gelek yanî ji hindirê partî te bixwazin û tek bibe mureşeh bibe kandîdat. Wextê wextê mero giyawir yanî tiştek pêşa te tune ye. Divê divê mero dengê dengê yê yê alemê îca wê bîne. Erê. Baş e, serkeftin mamosta Manî em ê navberekê kurt bistînin û vegerin pirsê xwe. Spas. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM. Di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî, mêvanê xeleka me parlamenterê Kurd li Nerwicê Manî Huseynî. Carkê din tu bi xêr hatiye mamoste Manî. Zor spas. Spas. Tu yekemîn parlamenterê Kurd ê Rojava li Nerwicê yê. Planê te ji bo Kurdên li Nerwicê dijîn çi ye? Tiştê ku ez dixwazim bikim ji bo Kurdê yê Nerwij no ez ez tiştê ez dixwazim ji wan bikim no ji heme milet Nerwij bikim. Kar no mero kar karê nuh çêkir li vir ji ber ku Dewleta me li vir biçûçik e. Yanî hemû seref 5 milyon însan in û dewletek tişlê biha ne. Ji bo divê ekonomî mero qewîntir bike û mero cihê karê nuh peyda bike. Ev tiştê ev ji min tiştê herî muhim e. No miletê Nerwîc Kurd bin, Nerwîcî bin, çi bin no kar bi destê wa bikeve. Û ji ber ku ez bi xwe pê zanim û însanê ku cumî kar heye û ekonomiya wî ne qewîm be, pere hebin, wê çaxê wê çaxê heyatek xweş e. Ev ji min bi tiştê herî muhim. Tiştê xwe tiştê ku ez dixwazim bikim ji bo Kurda ji dervî Nerwîc ev ez dixwazim û dewleta Nerwîc û û Ewropa li çavê xwe bide Kurdistanê, li Kurdistanê binêre. Li her çar parça û bibîne çiqa fliklor û çiqa hîstoriya me û çiqa kultura me çiqa qewî ne. Ez ê vî tiştê dixwazim bikim û tiştê herî Tê çawa bike? Tê ji wan re bide xuyanîkirin, tê çawa bike? Tiştê herî ewil ez dixwazim bikim min û parlamenterê din ji partiyê din, ne bes partiya me ji partiyê din ez wana biezimînim Kurdistanê. Ez wana bi xwe re bibim ez pêş bikim. Ez pêş bikim çiqa çiqa bajarê me çiqa her çar parçeyê Kurdistanê çiqa zengîn. Ez vî tiştî dixwazim pêş wana bikim ji bo fêm bikin ino em çima Kurd azadiya xwe dixwaze. Ez dibêjim belkî Kurdê me ev gelek gelek sal yanî Ewropa û Amerîka baş bara xwe nedaye wan. Ji bo wilo tiştê herî ewil ez dixwazim bikim û ez parlamenter ji Norwîc û ji Ewropa ez wana biezimînim em werin bi hev re Kurdistanê, em werin Qamişlo, em herin Diyarbekir, em herin em herin Hewlêr û ez pêş wana bikim çiqa Kurd zengîn ji va alî. Ez dibêjim ev anî belkî bibe bibe destpêka destpêka şixul kêm bikin ji bo hêdî hêdî em azadiya Kurda em li wa vegirîn. Belê baş e. Ev planê te ji bo Kurdên Nerwicê, Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê ne di pêşerojê de. Lê heta aniha tu 15 salê te di karê siyasî dikî li Nerwicê û bi helwesta xwe ya partî siyasî we çi alîkariya Kurda kiriye li Nerwicê? Ji aliyê penabera de we çawa alîkariya wa kiriye? Ew. Tiştê tiştê me vê wextê dawî me kir. Wextê ku wextê ku Efrînê ji aliyê Tirkî ew herba Tirkiyê ji aliyê Efrî li Efrînê xist wê wextê hanê de me me hişt ino ew wezîrê xerciyê yê Nerûc Bala xwe bide bê çi çêdibe û me hişt ino jî ino alîkarî ji aliyê pera bigiye bigiye Kurda û bigiye ev ev organîzasyonê international yê ku li wir dişixulin. Belê. Ev ev kabê yani ev tiştek wilo tiştek tiştê me kire vê vê wextê dawî de. Wekî din Em ana li dewleta Nerûcên bûne gelek eslê me Kurd in û gelektir û gelektir Nerûcî û Skandinavî ji ber ku Kurd gelek çêbûne li Swêd jî û li Danmark. Skandinavî bala xwe didin ana Kurda û fêm dikin ino ino yanî hevalê yê wehîd hevalê va Skandinaviya li wehîd ê li Şerq Ewsat Kurd in. Ji bo li divê bala xwe bidin Kurda û ji bo li divê alîkariya Kurda bikin ji aliyê dîplomasî û ji aliyê pera. Ji bo ino Kurd qewîntir bibin û sînorê xwe qewîntir bikin û û ew yanî haleta wan ya îqtîsadî baştir bibe. Yanî ev tiştê hane em ev Kurdê Skandinavya em em herro pê dişixulin. Baş e. Digel xebata we ya siyasî ti karê we yên din hene? Karin din li Nerwicê? Taban. Dûrî a siyasî, belê. Erê. Yanî exlebiya karê me yê siyasî ye û ez dikim li vir Nerwic hemû yanî ji bo Nerwicê û ji bo dewleta me ye te nas kir. Yanî em li cem me cinsiya min ya cinsiya min Nerwicî ye ez ez yanî wek Qismekî ji vê dewleta hanê me bes tiştê ku ji min muhim e ino ez hertimî serbilind im ino usûlê min kurd e û ino usûlê min ji Qamişlo ye û ev tiştik yanî hanê dibe qismek ji min û ji hîstoriya me te nas kir. Bes ez carna ez dibêjim ji bavê xwe re dayika xwe re ino miletê Nerwêj me hilbijartin. Ji bo perlemanê. Ji bo li dêş wanar kar bikim her roj. Baş e, lê ez dixwazim tu behsa karê xwe ê dûrî siyasî bike ku karên te hebin. Erê, yê yê yên dûrî siyasetê. Belê. Erê. Êm ez va salê dawî ez ji dervê siyasetê bûm. Ji ber taban ji ber ku ez endam im di partî bes Şole me yê karê me yê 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 normal yanî yê yê adî heye. Ez di hundirê şerîkak mezin ji bo xwarinê li vir Neroj şixulîm. Ji alê ji alê cem li vir masî gelek heye û heta a yani di vî qismê han ez şixulîm. Qismê xwarinê, qismê bes ew jî yanî dikare bêje piçik Şixulek siyasî tê de hebû. Erê. Heta aniha tu vî karî dike? Heya heftiya bê û heftiya bê ez ê dest pê bikim perlemanê de. Baş e. Projeyên we ji bo demên bê çi ne? Ji bo çi? Ji bo demên bê. Bo demê bê. Belê. Çi projeyên te hene? Ême ana ez dest pê bikim dirê perlemanê de ez bûm hilbijartin ji bo fetira çar sala. Di va çar salê hanê de ez dixwazim wek min ji te got kar bikim ji bo nû em mecmuakê bi xwe re bînin, biezimînin ji hin dirê perlemanê bi xwe re bînin Kurdistanê her çar parça. Ev projeyek ji min re muhim e di va çar salê hanê de û ez dixwazim nû penaberê Nerwic bi ser bikevin. Nû gelektir têkevin hundirê têkevin hundirê kultura Nerwic, têkevin hundirê siyaset siyaseta Nerwic. Li vir ji karim ji te re bêjim nû exlebiya wana ye ku aktîv di hundirê siyasetê de Kurd in û hin Pakistanî in. Bes cem e gelek nasyonalîtet, cem e gelek nasyonalîtetê penaberan li vir hene. Ez dixwazim alîkariya wan bikim ji bo ew jî têkevin hundirê va menasibê hanê de. Baş e. A û tiştê dawî belkî min 100 car heyan vê programan min gotiye nû em kar peydî ji bo alimim çêkin. Em kara çêkin. Baş e. Navê me Partiya Karkeran e ji bo lo ev yanî. Tu bar alîkar be. Belê. Erê, wile. Daxwaza te dihere her çar parçê Kurdistanê lê em bên ser bajarê te Qamişlo, vegera welat, vegera Qamişlo bala te heye, eger te hat Qamişlo wê plan û proje çi bin? O pezane çiqa beriya Qamişlo kiriye yani wego me destpêkê min got ew wilo bîranînin xweş tên bîra min ji Qamişlo. Ez werim Qamişlo tiştê ewil zê bikim ez ê silava bikim li aîla xwe, malbata xwe. Malbata min hemû li Qamişlo ye. Ev bûye 23 sal ba wan nedîtiye û wextê ez derketim zêkî piçûk bûm. Ji bo lo yani me bêriya we gelkî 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 kiriye. Ji bo lo projekta min ya herî mezin ez werim Qamişlo rojkê ino ez vegerim cem aîla xwe û me silavî hev bikin û me hev re biştexilin û me hev bibînin. Belê. Wek xortekî ciwan û serkeftî hûn çi şîreta li van kesên nû wê berê xwe dane xerîbiyê? Li va koçberan. Erê. Tiştê ez dixwazim bêjim ji bo wana nû destpêkê zehmet e ji ber ku tu dev ji hemû tiştî vediqere. Dev ji hemû tiştî diqere. Bes va dewletê yê Ewropa, Amerîka yani cem te bixwaze bi ser bikeve tiştek pêşa te tune ye. Dibistan vekirîne, kar hene. Yê ku kar bike bi ser dikeve li va dewleta. Ji bo wilo tiştê ku şîreta min ji hemû ciwanên Kurd yê ku ana li xerîbiyê ne bişuxulin, kar bikin, bi ser bikevin, têkevin hundirê siyasetê de, têkevin hundirê kulturê de. Vê terîqa hanê tu bi ser dikeve bes wilo tu alîkariya Kurdê xwe jî dike. Belê tu wana şîret dike ku berê xwe bidin karê siyasî? Taban erê. Ji ber ku karê siyasî li va dewleta ew jî ne wek yek û cem me ye. Yani li vir karê siyasî ne xeter e. Karê siyasî ne bes ji bo çend aîla ye. Karê siyasî vekirî ji bo hemû ka. Yani li vir cem me yek dibe reîsê wezera însanek adî ye. Ne nû pereyê wî hene ya ma ne nû ji aîlakê nû ev aîlan hertimî seytara dikir ser dewletkê vekirî ji bo hemû ka. Yê ku gerektir kar bike yê ku gerektir dixwaze bi ser dikeve. Ji bo lo şîreta min ji hemû kar e û ez vî tiştan ez hero dibêjim gelek xortê Kurd ana bi min kontak kirine ê ku li Neroj dimînin ji min dipirsin û çawa ew jî karin bi ser bikevin. Ez ji wan dibêjim eyn bi her du tiştê hanê. Vê tu here dibistana xwe tu xelas bike û tu kar bike, karkî baş têkeve hundirê partiya de dengê xwe hêl û dîsa ke tiştê yani tiştê xweş vî tiştê de no erê tu bi ser dikeve û şixulkî baş bi ser dikeve bes dîsa ke serê Kurda tu bilind dike û tu pêş van rica dike no çawa Kurd herin ku de bi ser bikevin. Belê nirîna wana çawa ye li ser we, li ser Kurdan? Nerîna Norwêciya bi ser Kurda gelkî pozîtîv e, gelkî xweş e ji ber ku exlebiya Kurd yê ku tên Norwêc bi ser dikevin, kar dikin. Ne nû tên vir û ser qonaxa rûdinin û naxwazin tişkî bikin, tiştek li vir tune. Kurdê me aktîv in, Kurdê me dişixulin. Ji bo lo nerîna Norwêciya ser Kurdan û miletek hişkar dike û miletek serbilind e û ji bo lo hemû Kurdê me yê ku tên vir hemû ana menasibê bilind e ne û di karê bilind e ne. Baş e. Em hatin dawiya xeleka xwe peyam û gotina Manî Husênî ya dawî. Ez dixwazim silava bikim ji bo hemû yek ez wana nas dikim û yek ez wana nas nakim li bajarê me yê xweşik Qamişlo. Min gelkî gelkî bêriya Qamişlo kiriye û ez dixwazim kengî mecal çêbû vebû ez vegerim Qamişlo û ez maçê erda Qamişlo bikim. Gelek spas ji bo te ku îro tu bû mêvanî me, serkeftinî ji bo te û ji bo karê te yê nû û jiyanek xweş ji bo te. Zor spas û êvara we baş. Spas. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, em bi hêvînên we demek xweş mer derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim, Parlamenterê Kurd li Nerwicê Manî Husênî. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Yasir Ulava. Heta carek din, çarşemek din bimînin kêf û xweşî.